Bismillahirrahmanirrahim. El-illetu rabi'atu. İlletê çara ji illelê men'u sarfê et-ta'rifu ta'rif. Vel muradu bihi murad ji ta'rifê ta'riful alemiyeti. Tabi ta'rifa alemiye. Çima alemiye? Çünkü marife damir hene. İsm işaret hene, mevsulat hene. İdbelli enel mudmerati damir. Vel işarati ism işaret nasmam kesreye lo mübarek koyun. Vel mevsulati ism mevsul la sebile li duhuli ta'rifa fi hadel bab. Tu rê ji bo daxilbûna tarîfan di vê qoniyê de tune. Vê mijarê de eleqa wan tune. Çunkî vana mebnî ne. Xeyrî musarif ji behsa mu'rebê ye. Lienna mebniyatun kulluha. Çunkî vana tev mebnî ne. Ne were? Lienna mebniyatun kullaha. Tekîda hayê ye. Tamam. Tamam. Ve hada babu i'rabî. Ev xeyrî musarif babê i'rabê ye. Ve emma zul edat vel mudaf. Marifa de tamam. Ê xwe yê edat heye elif ê bi elflama. الرجل ê mudaf heye mudafê bal ma'rifê Gulamu Zeydîn ê dibê wana jî fe innel isme îza kana geyre munsarifî thumme daxeletul edatu ew udife incerre bil kesretî wextê îsim geyrî munsarif be û elif edat yani filan daxilê serê ve ya ji bi îdafekî cerre dibe bi kesret keve hukmê munsarifê ê festihale îqtidauhuma el cerre bil fethetî mehal e ku vana bixwazin cerra bi fethê ê ji xwe ma'rife ma çi ve hînêdîn felem yebqe îlla tarîful elemiyetî nema ancax tarîfa elemiyetî ba. Loma ku em bêjin yanî yek ji ser mena sefê marîfet e yanî marîfeta elemiye. Fêm dikî çi van lê nabin. El illetul xamise el edl. İlletê pênce edl e. Edl çi ye? Ve tehwîl îsm min haletin li haletin uxra. İsmê vegerîn ji durumekî ba durumekî. Ma'a beqayil ma'na el aslî û ma'na aslî ji baxî negere. Ma'na dekî nebe. Ve huve ala darbey, tabi ev edl ser du qisma ye, waqi'in be dest pê her du qisma, waqi'in fil me'arifi û waqi'in fil sifat. Edla me'arifa heye, edla sifata heye. Fel waqi' fil me'arifi ala wezneyn, ê sifata da, şey ê me'arifa da ser du weznan e, ehaduma fu'el, wezna fu'el e, ve zalike fil muzekkerî, mesela ev ji fu'el jî di muzekkera de ye. Ve edluhu min fa'elin, edla ji fa'elê ye, ke Umer, Züfer, Zuhel, mesela edla ji Amirê, ji Zafirê, ji Zahlê. Fehmtkî? We cuma yek jî cuma e. Ne were? We cuma ew jî ji ewê ye. Te dibê dibê ji cum'un e. Edla ji cum'un e. Ew jî fial e. We thanî fialê. We zade ey edeyf a fialê. We zalike fil muennetî tabi elema muennesa se wezna fialê ye. Ev muennesa da ye. We edu min failetî. Edla ji failetî. Nehu hezamê dibên ji hazîmetun e. Qetamê dibê qatmetun e. Reqaşê dibên ji raqîşetun hatine edilkirin. Ama ev edla di babê hezamê de ve zalike fî luxetî temîmîn xaseten sadê luxetê temî ew jî ne temamî temîmî temîmî ya. Di luxet temîmî pirê wan ê ku dibêjin dibêjin mesela ê sona wî rêye me binî ye edê di vana da texdîs dikin. Ê ku dibêjin tev xeyrî musarif zata îca ew edê di vana da nake. Ê ku sona wî rê be nerê be tev xeyrî musarif ji xwe zata elemiyet û terîs vana da heye. Ê ku edlê dixin vana pirê temîmî ya dibên ê ku sona wî rê be mebnî ye. Ê bi mebnî bi eleta nabe be xeyrî musarif. Dibê tamam mesela tamarê dibê edl ew tê de heye elemiyet heye û ew tê de heye tenîs heye. Ê bi îsim bi eleta dibe xeyrî musarif. Ji bo ve mebnî dibe em edlê dixinê. Ku edlê dixin wî îja ê ku dibên xeyrî musarif ê sona wî nerê ye weke hezamê qetam wana edlê dixin wan jî. Û di xeyrî musarifê de edle çêdibe. Gerçi edla vana ne ji bo musarifê ye. Ji bo ku di ê rê de îhtîbar kine di vana de jî îhtîbar dikin. Fêm dikî? Û ji xwe Hicazî bi tevxê mebnî ne. Xwe zaten eleqan babê musarifê û xeyrî musarifê namîne. Û wan temîmiyê ku dibêjin tev xeyrî musarif in axirî wî rê be nerê be ew jî îhtîyaca wan edlê tune. Çi ji xeyrî musarifî ji wan re bes e. Ji xwe elemiyet ew tenîs e. Fêm dikî? جا دبي وذلك في لغة تميم يعني في لغة أكثر تميم واعتباره. مثلا فأما الحجازيون فيبنون على الكسر ذات حجاز بيسر كسيتكن. إذا قال الشاعر أتاركة تدل لها تدل لها قطامي رضينا بالتحية والسلام. ما ترك دكه دلالتيا خو قطامي وترك بك يعني تدلل يعني أو أخو نازا خو تمام رضينا بالتحية أم راضي بنجي كل تحية بدمي يعني بيجي بخير وسلام بك بس. إذا فاي قوتيه التاركة قطابة قطابة فعلي تاركة نتي عمل كريه نوري يا جي كتبيج مبتدا أو أو بيشاخي احتمال دوت استفهام كاري بكي أو بي ديسا بفعل قامت بقى خبري تدي مبتدا يكون صفات اكتفاء بك بفعل خو ياجي كو اسم مفعول بناء بفعل خو مرفوع خو فهمت كي؟ خلاصة فاي قطابة يعني مبنية سر كسي فعل تاركة مبنية سر كسي وفي خاطر قراوان عدل ما تجمعك وقال آخر شعرك ابن قوتيه إذا قالت حذامي فصدقوها فإن القول ما قالت حذامي. Wate hezamê tişt got, bêjin rast e. Tesdîqayê bikin, çi gotin, gotina hezamê zed gora hecaj xwe ji xwe mebnî ye. Ev eleqayê babê musarifê û xeyrî musarifê tune. Fe în kana axiruhu ra'en. Ma tu wirê? Eger axirê wî rê be, temam. Kesefarê îsmul lîmaîn navê avekî ye û hedarê lî kewkebîn navê stêrkekî ye û webarê lî qeble navê qeblekî ye. Wextê axirî fe ekterhum ekserê temîmiya yuwafiqûne el hicazî. Eyn weka hicaziya dikin ela bîna el kesê yanî muwafeqetê wan dikin ser bîna serketinê me bîye ser kesê. Loma vana îja dibêjin ji bo ku me bidî be gere iletekî dinê hebe ilet têr nake radibin lê hicazî sebê bînayê tişkî dinê dibêjin vana tişkî dinê dibêjin. Tê dikî? Ew dibêjin du elet nabe, ê wê çe gere edl tê de hebe. Wextê edl di vira de hebe, bû mebnî. Besê elet ya, dibe mebnî. Ê wextê bû mebnî, bû bê qey nusatiyê derket. Îca dibê ê ku sunayî ne rê be, ji bo ku ew mecbûr emeliyê dixin wan jî û ji bo ku ew xeyrî munsarif in, ji bo ku ji bo ku ew ew in yanî mu'reb dimînin, dibê we edl xeyrî munsarifê de hatiye. Geşe edl yanî xeyrî munsarif tiya ne ji bo edlê ye. Çunki zaten elîmê tu tenîsî de heye. Lê de me got pirê wan waqî Hicaz dikin ser bîna ser kesê. We min me la yofequn kî jî dibê na. Belê tevzî bin Iraq menas. Teva da dibê Iraq menas. Cem vanê vanê ku dibên gere tev mu'reb bin û munsarif bin, xeyrî munsarif bin, evana ji xwe li cem wan ihtiyacî bal edlê tune. Çu zat bin de'letê ku wan bike xeyrî munsarif heye. Fêm dikî? Ew ê ku ji hev diqetînin sona wan rê û nerê, ewana îhtîyaca wan ba edlê heye, îja ê ku sona wan nerê be ji bo nakin nakin mebnî, ê way di xeyrî musarifê de edl çêbû, loma behs dikin. Gerçî dibê ne dijê Xwedayê, dibên çunkî edla ku dibe sey mena sirfê behsa wê dikin, ê edla vana ne sey mena sirfê ye. Fêm dikî? Ve mimma ixtelefe fî temîmîyûn eyden, sewanek temîyeta îxtilaf kiriye em sê. Îda urîde bîhe el-yewm lezî qeble yewmîke. Wextê pê qestkirin pê roya berî roya te doh. Fe ekterûhum dîsa pirê temîmiya yemne'û mine serf. Wê xeyrî munsarif dikin. În kane fî mewdî ref'î. Ku halê ref'ê tenê de ha. Halê ref'ê de ça xeyrî munsarif be yanî tenwîn nayê. Yoksa zaten ref'e ji xwe munsarif be jî bide me ye û xeyrî munsarif be jî bide me ye. Ne were? Îca ew tenwînê nayînin. Ala enno me'dûl an el emsê. Bi me'dûlê ji el emsê ye. Bêze bi edl heye û ew heye. Fêm dibe yanî biye navê doya elîmetê de. Feyekûlu mada emsê bîma fîhî. Divê emsê derbas bû tevî tiştê tê de. Ne were? Ya ew li gora vana nabên mada emsê. Li gora temiyan bêjin bên mada emso. Mada emso. Halê ref'ê de dikin xeyrî musarif, ref'ayê dikin bi dame tenwînê nayînin. Fêm dikî? He? Ve yebnî alel kesî fî nasb wel ced. Di halê nasb û ced de mebnî ser kesê dikin. Ala ennehum tadimûne alel elîf lam bê çima mebnî dikin? Bê Xuda mana herfê girtiye. Mana elîf lama Xuda girtiye. Feyekûlu i'tekeftu emsê Dibên i'tikeftu emsê vay dibê mef'ûl e û mebnî ser kesê ye. Ve ma re'eytu mid emsê dibê vay mecrûr e û mebnî ser kesê ye. Ve ba'duhum hinkî temîmî ye'rû bi i'rab ma la yenserifu mutlaqan dibê di halê ref'ê de jî, nesbê de jî, cerrê de jî xeyrî musarif e. Temam ew nabê mebnî yani dibê tev dibê ew e yani elemiyet hew edl tê de ye. Ve qed zekertu zalike fî sedrî hâze şerh zaten viya serê kitabê de got Hicazî vana her sê haleta jî mebnî ser kesê dikin ê emsê. Ne were? Min serê şerhê de zaten behs kir. Wextê behsa mebniyê ser kesê dikir, behsa wecih. Ve emma seher, şeh seher fe cemî'ul ereb temne'u mine serfî. Temamê ereb xeyrî musarif dikin bi şerteynî. Bi du şerta. Eheduma en yekune zarfen ku zarf be ve thanî en yekune min yewmin mu'en gere sehera rojeka bellî be. Mesela sehera pêşemê. Ke qewlike ci'ituke yewmel cumu'etî Sehere. Yani yani fi seheriha. Liannu henîz me'dûn an es-seher. Çünkü me'dûnê jî es-sehere. Were êwe edl heye û biye navê seherekî belî biye elêmet jî heye. Fêm bû? Kema qedere temîn emsê me'dûn el emsê. Çawa temîn digote emsê jî ji el emsê ye. Fe în kane seheru geyre muayyenî. Eger seher ne muayyen be. Were feserf. Wê çawa zaten munsarf e. Çünkü elemiyet tune. Fêm dikî? Ke qewlî teala Necceynahum bi seherîn. Ne were necceynahum bi seherîn bêje bi seherekî. Wa herhangi seherekî. Ev ya çû. Demek ki edla edil me got ewa datê isma datê û sifat datê. Ad isma da ev. Vanê me got. Ne were. Wel waqi fi sifat ad sifata da derban ew ji di qism. Waqin fil ededî edediyatên edl û wesfiyet e li vir. Li wir edl û elemiyet bûn. Ki واقع في خيره ونئد نل عدد ضاتي فالواقع في العدد ياتي على صيغتين سل صيغتين. Fual mef'etê dibê thulase mef'else rubae merbae tewrê. Ve zalike fil wahid wel erbaa ve beynehuma. Ev jî yek, çar û ara wan. Yanî uhade mewhede, thunae methna, thulase methese, rubae merbae. Wek dibêje tequl uhade mewhede, thunae methna, thulase methese, rubae merbae. Qale Necarîyû, Necarî gote rahimehullah, la tetecawezu l-erebu el-erbaete. Gote ereb ji çara derbas nakin. Hinkî me got qewlekî heye heta diha dibin. Fehadî el-elfazu semaniye, van her heşt lefza, semaniye, me'dûletun en elfazil ededil erbaetî mukerrere. Hatine edilkirin ji elfazê ededê her çar elfazê ededê ê mukerrer. Mukerrer e tenha li konê wan. Ne werê? Yani dibê mesele ahad manayê wahid wahid e û zaman me'dûlê ji wahid wahid e. Ê wesfî heye, çi bike mana wesf. Yani ê ku tê wesfkirin yekitiyê. Ne werê? Ê edl û wesfiyet pê xeyr misal. Mana wahid wahid. Misal bize gotina ahad wahid ahad. Ehade ne ahad ehad. Ve thunae mana û ithnan ithnani. Ne werê? Ve kezalike el baqi mesela mesna ew jî ithnan ithnani. Mewhed ew jî wahid wahid. Qala qala Allahu Teala uli ecnihatin methna ve thulathe ve rubae. Xwe bas kin di do do sê sê çar çar. Femethna ve ma ba'dehu sifetun ecnihatin. Sifet ne wasfê ji xwe wan dayê bûna wasif. Ne werê. Ê vay edl çi heye? Gotin ji bo î'tîbarê xeyrî misal. Fehmt kî? Wel ma'na wallahu a'lem uli ecnihatin ithneyni ithneyni thelâthetin thelâthetin erbeatin erbeatin ew xas. Ve emma qewlu qewlu sallallahu aleyhi ve sellem salatu leyli methna methna. Resulullah gotiye mêca ji ewê di do do. Madem kî mesa ma'na di do do şima tekrar kiriye ev yek werê bêje. Ji xwe mesa ma'na di do do şima gotiye Resulullah gotiye methna methna. Divê ew ji bo tekîdê, febethe thanî tekîd û ne ku ji bo mana mesela yanî di do û mesa hê di do ne were. Ji xwe mesa mana di do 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 ye. Ji bo tekîdê. La lîfade tek ne ji bo tekrarê. Lê enne zalike zaten hasil ew ji xwe tekrar va ew çêdibe ji xwe mana mesa mesa tenê mana di do do ye. Ev çû. Wel waqi fî xeyre îca me got ê di sîfata da. Di ededa da tên û me got ew jî mef'ale û mef'ele ye. Uhade mewhede tuna meta were. Wel waqi fî xeyril ededî uxer. Ew jî uxer e. Ve zalike nehw qewlihi merertu bi niswetin uxer. Ne were? Bi niswetin uxer e. Xeyrî musarife ya. Lienneha cem'un li uxra. Muennesê wê uxra ye cem'a wê ye. Ve uxra untha axer. Muzekerê wê jî axer e. Bize ela yura enneke tequlu caeni reculun axeru ve imraetun uxra. Ne were? Wesfiyet e exer wezn fêl tê daye. Ve imraetun uxra zaten elif elifa tenîsê heye zaten iletê qemat meqamê te ilet. Fehmt kî? Wel qaide qaide enne kulle fi'la muennesetu ef'ale. Fi'la ku muennese ef'ale be la tustamelu hiye wela cem'a illa bil elif lam. Ne were? Ew û cem'a xwe bê elif lam nayê istimal kirin. Ew bil îdafe ya bi îdafe. Kel kubra we sugra we bi elif lam wel kuber we sugar mize cem'a wî ja. Ne were? Qal Allahu Teala inna le ihdel kuber. Mîze vay le ihdel kuber ve cem'a bi elif lam hatiye. Ve la en tequla sugra wela kubra wela kubran wela wela kuber wela sugar. Ne müfredê wan muennesê wan ne jî cem'a wan tu nikarî bê elif lam bînî. Ya bi elif lam ya bi îdafe. Ne were? Welihâzâ lehhene el-erebu el-urûdiyîn fi qewlihim fasiletun kubra. Ji bo qasî ereba ehlê urûdê urûd ilmê baxlê qafiyê. Wan wan xeta kirine gotine dibên fasiletun kubra ger nebêjin bêjin el fasiletu el kubra. Yani nebêjin fasiletun kubra kubra bi elif lam nebêjin. Ve fasilet sura gotine yanlış dikin. Ve lehhenu Eba Nuwas Ebu Nuwasî lehn kirine fi qewlihi keenne sugra ve kubra min feqaqi'iha hesba'u durrin ala ardin mine zehebi. Gote sugra yani ê biçûk û mezin ji peqikê îçikê behsa îçikê dike. Peqikê wê weka hesba û durrin weka çaqilê încî ne încî. Li ser erdekî ji zêr çawa çaqilê ku încî bin ya kevirê biçûkê încî çawa parlamiş dibin li ser erda ew ê wa şewq didin dibê yani wesfê îçikê dide dibê peqikê wê ji werê ne. Ew jî gotiye sugra kura bê elfam gotiye gote ev jî şaş kiriye. Fehm dikî? Ê madem kî were fekan el qas en yuqale el uxer. Dime gerek qiyasa madem kî ji vêya muennesê wê uxra ye cema wê jî uxer e ne were? Gerek uxer û natana gere el uxra batana. Ne were? El uxer el uxer batana. Lakinnehum edeluha an zalike istimal. Wê edil kirine ji vêya feqal uxeru bê elfam gotine. Kema edele temîmiyûn emsê an el emsê. Çimkî li gora îstimala ef'al û tefdîlê ev cem'a hanê bê elfam ya jî bê îdafe nayê. Ê vêya ku wextê hatiye gotê me'dûlê ji el uxere. Çawa gotê emsê ji me'dûl jî el emsê. Ve kema edele cemî'ul ereb. Sehere an es-seher. Çawa tevî ereba tev ne temiya tenê. Ji seherê gotin ji es-seher. Qal Allahu Teala fe iddetu min eyyamin uxere. Loma mêze uxere xeyrî musarrifat e sifetê eyyamî ne. Fêm kir? Çunkî gotin me'dûlê ji el uxere. Ev çû. Em hat eletê şeşa ew jî wesf e. Lûrê bêlin. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin.